Devleta Türk divan rojên dawî de li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrişeke dagirkirinê ya nû xistiye rojevê. Desthilatê faşîst ya ku Erdogan serkêşiya wê dike, hewl dide bi êrişekî wiha li ser qrîz û alûziyên ku li Tirkiyeyê diqewmin bigire. Li dijî gefên êrişê yên li dijî herêmê îro li herêma Şehbayê daxuyaniyek hatayîn. Bi dehan endamên desteyên rêveberiya xweser a herêma Efrînê, endamên meclis û yekîtiyan li qada kampa berxwedanê a girêdayê navçeya Fafîn ya Şehbayê di daxuyaniyê de amade bûn. Di daxuyaniyê de hat gotin ku Erdogan bi tewamarkirina hêzên Qesedê YPG hewl dide alûziya li Sûriyê dirêjtir bike û ji pirsgirêkên xwe yên hundirîn bi rijandina xwîna gelê herêmê xilas bibe. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku dewleta Türk bi vê yekê dixwaze destkeftiyên rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê û gavên wê yên dîplomatîk ku di demên dawî de ji bo çareserkirina alûziya Sûriyê avêtine têk bibe. Rêveberiya xweser a herêma Efrînê gefên li dijî rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê têne xwarin şermizar kirin û eşkere kir ku ew ê asta têkoşîn û berxwedana xwe ya li dijî gefan bilind bikin. Di dawiya daxuyaniyê de bang li civaka navneteweyî û bi taybetî Rusya û Amerîka hate kirin ku berpirsyartiyên xwe pêk bînin, sînorekî ji gefên dagirkeriya Türk û hewildanên wê yên dagirkirina herêmên din re dayînin.